Rastî kesekî wek Adnan namire di nav miletê xwe de, berhemê wî û xebata wî û cihê wî û rola wî dimîne ser astê hemû warên miletê me tê de derbas dibe di vê qonaxa hebe. Miletê me, miletê Kurd rêzgirtinê ji van xelkê bi vî sîstemî, bi vî şîwazî re gelekî digire. Li cem me gelekî qedirgiran e û gelekî buhayî. Bi rastî xortê me hemî temenne dikim. Bo li ser yanî li ser destê zanebûna wek wî wek şagirtê wî bûn hemî welata dinya hemî milet hemî jê xweş bû karê xwe di her ca dikî li her sal wextê Encumena Niştîmanî Kurdî de rolek wî wekû hevbeş karê hevbeş di nav hemî ne bû partiyekî tenê bo miletê Kurd bo xwediya Kurdî ji bo vê xebata he însanekî dilsozê gelo niştîmanî gelo gelê xwe bû. Yani hemî wana de wek em dibêjin. Emaya vî sîstemê he, va şêwazê he, va xîsanê he, însanekî va sinçiyê bilind xisarek bû, car dî dubare xisarek bû ji tevgera siyasî re, xisarek bû ji wekû ji partiya xwe re, xisarek bû ji welatê xwe re, berî ku xisarek be ji aîleta xwe re. Nexasim ji binemaleke welatparêz, kurdperwer, devereke xweragir, Mentiqeyekî de çav lê digeriyan. Însanekî wiha dubare ez dibêjim sax e û dimîne di nav miletê xwe de, zikra wî, berhemê wî, danûstandinê wî, xebata wî wê di nav miletê wî de bimîne û xort û em jî karibin soz bidin ku li ser vê rêbazê û ser van sîstema û ser van şêwaza berdewam bikin heta miletê me bigê heqê xwe û bigê mafê xwe. Ev meseleyê kurdperweriyê û meseleyê civakî û karê civakî û karê siyasî zehmetiya wê heye û tengaviya wê heye lê cihê teqdîrê ye ku cem miletê me ev xelkê wiha miletê me zor teqdîrê jê digirin nexasim rehmetî Ednan yanî cihekî wî taybet di nav heval û hogirê wî û di nav hemî astê civaka kurdî de hebû. Ev rêbaza he ji ber ku daxwaza heqê miletê Kurd. Di vê merhela he de em gihane piştî qeyrana Sûriye li maweyê 10 sal, berdewamkirina wê û tengaviya li ser miletê me de, miletê me çavlêrî ku rêbazek û xebateke ku karibe rehnayîkî pêşiya xwe bibîne ku mafê miletê Kurd biçespîne çi di warê Prosesa Sûrî bi giştî de, çi di warê opozisyona Sûrî de be, çi di warê vê kawdanên ku di vê deverê de tên meşandin. Ser vê yekê ev rêbaz em tekîd dikin wekû xebata siyasî ya rêbaza Encumena Niştîmanî Kurdî dimeşîne projeyê netewî Kurdî ku heqê miletê Kurd wê hilgirê vî projeyê hebe. Qediya Kurdî û heqê miletê Kurd nayê girêdan bi çi şêwazê ne kesayetî ve ne şexsî ve ne çi tiştekî ve xeyrî tê girêdan bi heqê miletê me ve pêşeroja tevgera siyasî Kurdî û mafê vî miletî û jan û azara ku vî miletî kişandî ji bo vê xebata hev domandiye di mawî 63 sal e xebata bê rawestandin ber maf û hebûna gelê Kurd ser wî projeyê netewî ser wî sîstemê he Tevgera siyasî xebat dike û miletê me tev de jî bû. Heger partiyên cida cida hene, heger şêwazên cida cida hene, projeyê herî bilind yeke ji herî hizba hemiya meztir ew projeyê kurdî ye ku heqê miletê kurd û mafê miletê kurd, maf û hebûna miletê kurd hundirê çawa rola wa di hundirê Sûriya de hebe, çawa rola wa di pêşeroja Sûriyê de miletê me çavdêr e ku roleke giring bilîze, ku beşekê hevgirtî be, karibe. Hêzê xwe bike yek, karibe nêzîkayekî nav xwe de çêke ser esasê ku dewreke wî û heqê miletê me misoker be di hundirê distûra Sûriyê de û di qeyrana prosesa Sûrî be giştî re û herwesa rolekî di pêşeroja Sûriyê de hebe. Miletê me ji wan miletê ku civateke Sûrî hevgirtiye, tevgera siyasî Kurdî, Encumena Niştîmanî Kurdî bingeheke cemawerî, siyasî, Kurdperwer gelkî hêja heye, nêrîneke siyasî zelal heye derbarî va zirûfê ku di me re derbas dibin, qeyrana Sûriyê tev de tê de derbas dibin. Ji ber vê yekê ê xwediyê vê nêrîna siyasî bilind be, xwediyê hestê miletê xwe be, xwediyê dax dil û daxwaz û hilgirê projeyê netewî yê vî miletî be. Rolek wî berçav wê girîng bi di hundirê pêşeroja Sûriyê de, her wisa wê misoker jî bi serkeftin bînî ji xwediyê nêrîna siyasî dûr re, serkeftin dibînî ji ew xelkê ku mafê miletê xwe diparêzin, ne meseleyê lehzî û gavekî bo xatirê. Qonaxekî tê de derbas kir. Dubare hezar rehmet gora mamostayê hêja Ednan be, rehma Xwedê lê be, serxweşî li hemî malbata wî û kesûkarê wî re be, serxweşî ji we teva re be, saeta we tev de xweş be.